Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Tilzîwan. Gundê Tilzîwan girêdayî navçeya Qamişlo ye. Em wenha bi hevdû re mê derbasî gund bibin. Rewşa dayikê di gund de ji nêz ve bişopênin. Meyzên ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine. Di roja îro de rewşa we çawa ye? Niha em û em ê bi hevdû re derbasî gund bibin. Merhaba. Ahlo sahla. Çawa tu baş? Baş tu sax bê Xuda emrê we dirêj kê. Em karin navê te nas bikin. A Se'da. Wey ser çavê min ser serê min kerem ke vê jî bigire. Qenata Rojava ez gelekî pîroz dikê. Wey tu saxê gelek. Ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Gelek spas. Û Xwedê ji we razî bê. Saxê gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Bi dîtina te tu jî bûyî mêvanê bername Çanda Dayikê. Em jî kêfxweş bûn got te wextê xwe jî ji me re veqetand. Ser sera ser çava. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Yadê Sêhda çi kar kiriye? Tiştê werê bîra te, zaroktiya te çawa bû, çawa derbas bû? Te ji cihekî hatiye vî gundî jî weke gundê Tilzîwan. Tiştê werê bîra te kerek. Xwedê wextê ez hatim Tilzîwan emrê min 22 sal bûn. Ez hatim Tilzîwan. Malbava min li Enteliyê bû ez li vir zewicîm. Û bi Xwedê me te'b xwar dikir, te'ba berê ne wek ya niha bû. Xwedê me çêlek xwedî kirîn, me pez xwedî kirîn, me alok xwedî kirîn, me qaz xwedî kirîn. Bi Xwedê me me mastê xwe dimeyand, me dibire sûkê, me difirot, me nanê zarokê xwe tanî. Em dihatin me hevîr dikir, me nanê xwe çêdikir û feqîrî bû tu bikê nekê ne weke niha bû. Berê çem hebûn. Ew çemê me hebû, em çûne wê derê, me sobê xwe dibirin şûştîn, me cilê xwe dibirin şûştîn, em li wê dê ava çem hebû, xweş bû ke em çûne geyê ji heywanê xwe re. Yanî ne weke niha bû, tu bikê nekê ne weke niha bû. Erê niha xweşiya niha heye, çiqa xweşî heye hewqa qehr û kul jî hene. Berê qehr û kul nebû. Çiqa em teebin jî kul û qehr nebûn. Ê niha tu bikê nekê kul hene, qehr hene, yanî ne weke berê ye. Erê, ê bi Xwedê çûkaya xwe em heftika dilîstên, em março dilîstên, me me Ev li Enteriyê bû. Em li Enteriyê be zaro bûn. Me halo kortik bê me ene çêdikirîn û em herka dilîstin. Ev tirê tilhê me kul du sibî heta êvarê me herka dilîstin. Û em dihate malê. Ne xema me bû ber wê tavkê, ber wê çikê me nizanîbû ne dinya di kûre çê dinya di kûre pê. Em dilîstin, em pey hevdû diketin, çav girtî kê bû. Erê bi Xwedê. Yanî şev jî weke yanî ev lîstikê xwe bi şev jî we diqedandin. A a yanî gelekî xweş bû bi Xwedê heta em keçik jî bûn em çûne şixulê bexçe. Teyî berê bexçe hebûn bacanê reş bûn ê sor bûn î sot bûn em çûne çola. A em çûne şixul em dihatin. Yanî ew şixulê zaroktiya xwe piştî tu piçekî tu ji heq xwe derketî te karê bexça jî kir ev hê dikeçik bûye. Erê wella em daro bûn dihat em şixulî jî bi xwedê me karê xwe mar jî dikir me karê çolê jî dikir bi xwedê û em dihatin heta me mêr kir jî bi xwedê feqîrî bû zarokê me ser hevdû bûn bi xwedê em em çûne pûş em çûne nîska bi xwedê em ji vîr weke tu 50 kîlometre herê em çûne Sergîna. Me çwarê sergîna tişet ki vedayên ser serê xwe me tanî. Me vara dikir me ji goşt bo tenûrê em darin. Me nanê xwe çêdikir, me zarokê xwe dihiland û didanîn. Yanî ne xema me bû bi xwedê. Ne weke niha. Me nizanîbû te'b çi ye, te'b ne çi ye, em ne têşan. Ê bi xwedê niha em ji xew dirabin em te'ban in. Kabokê me têşin, piştê me têşin, hemû kul û qehr, qehra berê hemû kete laşê me de. Niha jî hûn rûniştîne belkî te'ba hingî ye. A, niha rûniştîne şixulîne jî bes qehra te'ba hingî laşê me vederket. Erê wallah. Ji xwe digotin ji xeynî heftika û ji xeynî te got miherka. A em herka Em dilîstên, dileyîstin em wexta heftika zarok dilîstên, bûn. em marşo dilîstên, em çav girtîkê dilîstên, em pey hevdû diketin. Xwedê sîpe heweke vî kurkî bûn, halo min dav hevde dilîstin. Me nizanîbû yanî tişt û miştê çikî me nizanîbû. Me bîra şeytaniya nebir. Heta êvarê saet 10 û 11, 12 bi şev em li wan şera pey hevdû diketin. Em û vazda sîpî halo. Erê bi Xwedê. Piştî hûn divegerehan tedî li cihekî wexta dibêjin dayîk çîroka timî zarokê xwe digotê yan zarok nedî jî bi wa zarokar dihatin di wê malê de û dayîkê timî çîrok ji wa re digotin yanî dibû weka rêvebirekê di hundir wê malê de wa zaroka lê guhdar dikir. We jî we di wî wextî de çawa dikir civatê we çîrokê dayîkê we? Ya dê ka çîroka ji ber bêjîn ya dê ka salfa ji ber bêjîn. Me çîrok ji wa re digotin, me zarokê xwe dayîn ser ligê xwe, me dirêj dikirin, me ji wa re di stran digotin heta di xew ve diçûn. Me çîrok ji wa re digotin, çîrokê berê me ji wa re digotin. Me digot ke çem razên wê diz êne we, me zê diz hene wê ên derya şikênê kevin ser dilê we de. Me digot ji bo ku zarokê me razin. A. Yanî ew jî ne weke perwerdeyê bû, bi navekî tirsê. We zarok ditirsan de. Bi navekî tirsê. Me bîra halo nedibe nedigot zarok in wê tirsin yan êvarî narazên halo. Niha vê ji dinya pêş ketiye niha tu zarokê xwe yanî tu bê razin nerazin tirs bîr nakeve diya de. Bes hingê ku me digot razin wê diz êne we halo tirsan. Cihê de dixwe veçûn. Me tirs kire dilê zarokê xwe de. Dayikê we jî eynî digotin razin wê diz êne we yan jî. Dêkê me jî digote me digo digo razin wê wê diz êne we diz digerihin wê we bin wê halokin me serê xwe dikire bi lihêfe dem dirazna me digo rebenî wê diz êne me. Carna zanê li cihna zaroktiya min jî carna tê bîra min. Wexta televîzyon û kehrebe û ev tiştê wilo nebûn. Bi mala em dileyîstin. Yanî me digot maleke me heye çend nefsê wan e, çend jin in, çend mêr in. Ev tiştê wilo yanî weke xewnekê ye ji me re. Ev di wê demê de wexta hûn zarok, dayikê we ev tişt ji we re jî digotin. Yanî maleke me heye çend kes in kî zanibê kîja mal e. Ev dayik weke perwerdê bû yan jî weke şevbûyêrkê bû yan jî şeva xwe bû lo diqedandin. Ev dayikê we jî yanî çîrok û serşiştin û porşikinandin di bere yanî ji bo min biya wa bikin yanî. Çi ji bîrayînê dayika te niha li ber çavê te ya te çi pêk anî? Ji xwe te got li wir jî bexçe bû, lîstik bû berî bexçe. Em hatine vir jî eynî ew kar bû. Eyn jî ew me zarokê xwe jî got. Em hate vê derê jî xwedê em hate ew jî teab bû. Em me mêr kir Pez me xwedî kirîn, me çêlek xwedî kirîn, me elok pêşbeta me xwedî kirîn, me hêk, me hêkê elokê xwe dan hevdû, minîşkê xwe dan hevdû, me dibire sûkê difirotin, me da bi nan û xwarin me zarokê xwe tanî. Heta hêkê elokê ji we difirotin? Heta bi elokê hêkê eloka ê minîşka me dikirin stilkê de û me digihande hevdû, me dibire vê mihetê me difirot, me da bi bacana, me da patata, me da bi nan, zarokê xwe re me dihate malê. Ji xwe digotin hêkê eloka bi qedir bûn. Yan ê qaza jî. Yan digotin em ê xine bin wa de yan em xine bin mirîşka de jî. Vê ce di wê demê de we difirotin jî yanî. Wê cemê nû ên sûkê ên em ê nû vê ce şixulê malê kê hingî bîr bûn ne weke niha bûn dînemo nebûn kahrebe nebûn şixulê dewla bû. Em ê vê ce nû avê kişênin em ê nû serê zarokê xwe şûn nû cila şûn nû hewşê av kin û ji xwe kesî bîra xaniyê çemento nedibir xaniyê axî bûn. Me navê çiya av li wan dikir hînik bûn xweş bûn weke niha bûn. Tu diketî xewata xwe ji halê xwe dihat. Ji xwe te got te behsa mihetê kir. Em got berê. Miheta trênê jî li gundê Tilsîwan bû. Heta niha jî cihê wê xuya ye. Trên ji Tirkoçe dihat. Dihat rikabê wê derê dihat diketê de li vê derê sekinî. Li vê derê ke herê Tilsîwan heme li pêşgehê bûn. Ê got çû stûkê firaxê xwe dikirîn, meselen xiraz ji wa lazim bera, tu ji wa lazim bera. Wê kirîn û wê saet do sê ênim heta kevin. Wê li wê dê rûn pilêt hinkî qut kirin. Wê pilêtê xwe qut kirin wê li wê dê mênin heta wextê trênê. Trênê wê siwar bin ê wê dê paya bin. Hinkî bereqekê bû. Siyare nebûn hemil hêviya trênê. Ji Tilkoçerê heta vir wereqekê yan jî ji vir heta Qamişlo? Ji vir heta Qamişlo. Heta Qamişlo. A û dihate alemê li wê dê alemê weriz çandê şebeş bûn, petîx bûn, encûr bûn. A li vê dê zaroka danî pêşiya we û ê Tilkoçerê ku bar dihatin. Li vê dê ji xwe dikirîn. Şebeş weke çika bûn bi firinkî bû, bi duwa bûn, bi ribekê bû. Hingî arzan min weke niha bûn. Arê. Û em dihatin erê bi xwedê. We jî tiştê xwe dibirine Qamişlo. Ha tiştê li vir nedihate firotin we dibire Qamişlo. Hema kî wilo hûn de şibana meselen mastê xwe bebana tiştek bana em dibire sûkê em dihatin. Wexta ji vir ve we ji wir ve vêca. Me ji wir ve jî tanî me ji wir ve jî. Dîsa hûn dihatine û ku siwar dibûn hingê. Dîsa em heta siwar dibûn em dihatin. Heta Enteriyê. Û em dihatin li vê derê trên sekinî em em paya dibûn. Em trêna çû dihatin berê xweş bûn weke niha bû la ev cehda me niha ya Tezdiwa nebû ne zift bû herî bû. Piştî ev çik derket nû zift kirin. Di kîja salê de trên sekinî ji vî gundî? Zift. Trên wextê tu dibêjê miheta û trên kîja salê yanî tiştê werî bîra te ekî de ne ji zû ve ya. Na na ne zû hema teqrîbê belkî 15 sala belkî 15 sal bi wa de 20 sala belkî debê jî nû qut kirine. Aha. Piştî trên sekinî zor zehmetiyê we çi bûn û çawa çûne bajêr çawa bû? Em çûne cehdê. Em çûne cehdê ji vir heta cehdê em dimeşiyan û em li hêviya foksê Dêrikê divan heta dihatin em siwar dûn em çûn. Yanî we zehmetî vê cekişandin. Me zehmetî xwar heta têvesiriya me dûr bû rê dikişand. Em çû zarokê me nexweş kete bena em lê xwe dikir ji vir heta wê derê heta em çûn. Ne weke niha. Ji wê ve jî dîsa hûn dîsa jî em payat hatin. Niha vê ji siyare çêbûna. Tu gelekî siyareyê ku çêbûna ê ku alemê mezre'a ji bada kirîna siyare têne ser mezre'ê xwe siyare hene li qayîme dibin cabê re hene me siwar dikin em diçin. Erê wela. Niha di roja me ya îro de tu jî dayikek te ev qa kar kiriye. Yanî li gorî merhela ku merhela di vê de hate guhertin piştî trênê bû fokus û çûn û hatina we jî tu dibêje niha cade çêbûye û niha jî em di aramiyê de jiyan dikin. Na na cade niha çêbûye xweş bûye niha. Berî wê jî te got heft xwezî bi dema berê. Erê wela heft xwezî bi dema berê û ne bi niha. Xwedê niha em paya çûn jî cadê û xwedê heyat bû. Zarokê me ne milê me bû ne xema me bû. Em paya çûn heta vê derê me nizanîbû te digot qey em siyarê derê çûn tên. Ê niha xwedê em siyara çi jî em zehmet e. Kabokê ve têşe piştê ve têşe em ê bê ay û em ê bê oy. Yanî ne weke berê zehmet e erê bi xwedê. Niha di roja me ya îro de weke gundê Tilzîwan rojana yanî ew civatê wey berê te behs kir çîrok bûn dayîkan dirazandin tiştê baş û nebaş jî yanî me em fêrî tiştê baş jî kirin û carna bi tirş jî em dirazandin. Erê wella. Niha li vî gundî civata we çawa weke dayîk? Na na niha ku em dirûnin civatê me em bi pîreke bi digina hevdu em ji behsa çikê pê ve nakin. Em ê bê filan kes bê dê halo ket bê bê filan kes wilo ket kurê filan kes halo bû. Yanî hemû kulo qehra. Hem Hûn îşê xwe car dî ji hev re dibêjin. Yanî berê ku em dirûştîn me behsa xesûa dikir, me behsa xezûra dikir, me behsa şirîkê xwe dikirin, me behsa zilavê xwe dikirin, me digot halo ne, me digot wilo ne, me behsa taba xwe dikir, me me digot mê çi lalê xwe çêkir, me digot mê çi bi heywanê xwe ve, me digot mê her negeyê, me digot mê çi li hevî dikir. Ev bû karê me yê berê. Niha tu dirûnî. Hemû kul û derd in. Hemû kul û derd in. Zarokê xelkê hem bi xerîbiya ketin, bi devera ketin. Carê min sifriya xwe xwarin siban taştê çê dikir, Xwedê wekalê min tevê min danî, riya min ser nebû ku ez parê xwe bi wan re bixwim. Em bi kufret hem bi ser bûn. Niha ez wêzdê me ez tenê di xanî de me, çêdankê min la likan ber min e. Hemû zarokê me bi devera ketin terqan. Erê ma me çi kir? Min cekû lo qehrê wan em dilênin. Yanî hingî wextê te got me behsa xesiwa dikir, me behsa her tiştî dikir, zilamê xwe, karê xwe. Niha jî di rûniştina we de dîsa êş û azarê we dîtine, dîsa em bi hevdû re ser dirawestihin. Em jî bi rastî dibêjin ew êş û azarê ku we dîtî, sifra mezinî ku li odê dihate gerandin, zarokê ku ji destê we nan digirtin, dixwarin. Înşallah cardî ew sifre vegerê. Rê bî Xwedê înşallah wê vegerê. Û hûn jî ne bi hesret bin li benda xerîbê xwe û em dibêjin çavê we jî ronî bin înşallah. Înşallah Em kêfxweş bûn çavê xelkê hemka ronî bê. Înşallah zarokê xelkê wê xweşî kevê dinyayê de. Înşallah wê zarokê xelkê hemka li we vegerên û wê ji wê xerîbiyê ên. Xwedê tu bikê nikê welatê devera ne ê yekî ya. Axayekî xweştir ji hemû devera ê vê cem mecbûrî ketî elemê bazdan. Ma min çi kir? Ev te got mecbûrî. Em piçekî ser mecbûriyê jî rawestin. Yanî axa rojava zêr e. Axa Rojava zêr e devera. Îro jî yanî her kes tê dixwazê di Rojava de bimîne. Her kes dixwazê Rojava jî vala bike û cardî jî em dibêjin em serkeftî ne. Weke dayikê me yê Rojava, dayikê ku di vir de me ne heta roja me ya îro jî ji bo me Stenbolîk in, em jî kêfxweş bûn ku te wextê xwe ji me re veqetand, bixwazê dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê, ji bo wî dayika tu çi dibêjî? Ez silavê xwe li dayikê Şehîda Rehemka dişiyênê, em serê xwe ber malbatê Şehîda tewênên û heçî li vê çika me jî histand em gelek silava li wan dikîn û wî jî ser serê min ser çavê me hatîn û her sal kêf û xweşî li werin. Gelek spas em dibêjin her hebê malî ava. Merheba. Ehlen sehlen. Çaway? Baş elhamdülillah ya rabbi tu sax bê. Saxbê gelek spas. Em karin navê te nas bikin. Navê me Suad Yusuf Dawid. Wey ser çavê min ser serê min. Rabbî. Saxbê gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Ya dê Suad çi kar di vî gundî de kiriya, çi kar nekiriya? Xwedê berê diçûne çolê şebeş hebûn, petîx hebûn, me savar dikelandin. Me kelpî ji dibirîn xanî çêdikirin û karê me ev bû, em diçûne çolê. Erê bi Xwedê me ev kar û me ev şixul dikir û elhemdulillah weke gotî. Yanî hemî karê çolê bû? Hemû karê çolê bû. Me çêlek xwedî dikirin, em diçûne geyê çolê. Maşallah çiqa xweş bû û bi Xwedê ev karê me bû û Karê çolê Yanî te dew jî nekeyandiye? Hema ne diya me wa dew dikeyandin û weke gotî çêlek didohtin û em jî ji wa re diçûne geyê û me heywan xwedî dikirin û bi xwedê gund jî weke gotî ev niha me ev kar dikir û elhemdulillah di vî gundî de. Niha te got wexta em çûne geyê çiqa xweş bû. Erê welleh gelekî xweş bû. Em heval bûn, hevalê me hebûn, em ji xwe çûn diwenisîn maşallah em bi tişkî nedihesehan xweş bû. Kanekî ji me re behs ke ew xweşiya wê hingî wextê hûn diçûn bi hevdû re. Bi xwedê hevaltî Yanî dibêjin rihekî cemaî bû bi hevdû re. Rehetî hebû, weke gotî mirin kêm bû, nexweşî kêm bû, însan tefkîrat zêde nebûn, însan maşallah di xweşiyê û di rehetiyê de bû, çiqas şixulî jî yanî bi xwe nedişeerî, xweş bû. Herî bi xwe Xwarina we yî di wê demê de xwarin? Xwarina me Ser sibeha tifika bû yan jî ser gaz agir bû bû çawa? jî bi xwedê gaz wanakê kêm bûn ser em negihane wê demê bi rastî. Te tifik nedît Na em nedîtin elhemdulillah. Weke gotî em gihane gazê va tiştê halo sibeha jî kê diçûne çolê petîx bûn, şebeş bûn, encûr bûn, xwana sibehê çeqilmas bûn, ev tiştê halo bûn xweş bû Ev jî hemû we bi destê xwe diçand û we bi destê xwe Elhemdulillah hem xwarina malê xwarina tebîî bû. Belê. Ji xwe te di vî gundî de tu keça gundî jî Ez keçika û tu bûyî bûka ziya gund. gundim ziya bûme bûka we mala anî xweş. Ser çava. Ji xwe digotin dayik savê gelek spas. Digotin dayik wextê kar dikirin diwestahan êvara jî civat digirtin. Civat Civatê we çawa bûn wê demê? Bi xwedê em diçûne cem hevdu wens hebûn û ji xwe re Pembû ma pembû li ber soba wa çêdikirin çila wens gelekî hebû diçûne cem hevdu yanî wensa hevdu tanî her însanê her şevekê diçûne malekê wens gelekî hebû. Yanî dora her şevekê dora malekê. We pembûyê xwe jî dikire bêjingê de. Em gelkî negane wê de bes em zarok bûn me jî arî wa dikirin. Erê. Li ber sobê Û mala go mala go dora wa be jî sîskê pembû jî ji wa re bû. Ê de baş be înşallah. Û şit dileyistin digo şitê pembû jî hebû. Ê bi xwedê wilo cana. Ê veçirîbana Ê kê zora kê dibirin diribihîn ew coke musabeqe çêdikirin xweş bû. Neqş tentene ev şitê Xwedê me neqş çêdikirin heta saet 12 êvarî me cana li balan pa çêdikirin. Me tentene çêkirin, me mherk çêdikirin. Ev karê halo jî me dikir. Xwedê ku gotî a çû me digo modêla tê wa jî xilas bûn. Ew jî demek bû. Her roja me ya îro de tu hê çêleka û geya û ev tiştê wilo ji xwe geya jî îsal kêm bû. Bes jî heywan xwedî dikin kêm nema ew keberê xwedên hat heywanê me wa wilo nî bes li gund jî mane lib. Kes nema ew li qasî xwe teebê nê lê welle xêr û xêratê heywan heye elhemdillah. Miro ser wilo dieyşî. Destê we sax bê. Niha weke gundê Tilzîwan ji xwe me dayikê xwe jî dîti. Dayikê me behsa qismekî miheta trênê û trênê ev tiştê wilo behs kir. Bes em berî gundê Tilzîwan ava bibê. Çima navê bû Tilzîwan? Çawa ne tiştê werê bîra te dayika te ji te re gotî? Gundê Tilzîwan berê gogo gotî gund tê de nebûn ev hecî me yê gotib hatin ji xwe re ava kirin û çend malek tê de çêbûn û pêşî vê geyayê wana kê şînkayê wê zîwan gelek nav lê kirin got kirin Tilzîwan û bi xwedê çend mal dûv re hatin ev Elîkî hatin Dalînî bû neberdane kesekî Çomerî bûn û Seyîd bûn û ma gelek hatin weke gotîn dilê keskî neştin alem hewandin. Hecî Gutub ah Hecî Gutub ah wî gund ava kir. Erê bi xwedê. Dewra ava bû. Dewra weke dayik yanî dayikê we te got keça gundim jî bûka gundim jî. Dayikê we ser vî gundî ji xwe dibêjin keda dayika jî di gund de heye. Ekî de tu jî hê temenê te jî biçûçik bû. Dayika xwe re. Dayika te çi kar di vî gundî de kir weke dîroka gund? Diçûn weke gotî bîrek berê bîrek di gund de bûn. Diçûn avê hûn zanim digot me çûn cihê rû em diketine dorê de yanî me rehem hebû. Dayika xwe diçûyî. Xwedê em zarok bûn em negihane wî demê negihane wê demê digot gundek bû ew digot digot bin de gundek bû û bîrek bû weke gotî a me arîkariya hev dikir rehem hebû. Erê wela elhemdulillah ku gotî ariya sifriya xwe danîn maşallah bê yanî ser tişt bû jî çehferehî hebû rehem hebû mêvan jî zêde hebûn erê wela elhemdulillah dermale bûn goştê dermala bû hemû xêr û xêratê malê bûn. Te karê xwe anî ser ziman karê ku te kirî ji bo dîroka gund jî ekîde tê keça gundî ya dê jî keda wê nake Dîroka vî gundî de hebû. Çi ji wa roja tê bîra te wexta tu zarok bi dayika xwe re muşareke te got gund hate avakirin û eşîr jî lê çêbû û pêşî zîwan jî bû. Zîwan jî piraniyê wê nake geyayê gund jî zîwan bû. Bi dayika xwe re te çi kar hingî kir? Em diçûne çolê, em diçûne aşêfê, em diçûne werz me şeve jê dikirin, me çûne aşêf dikirin. Me çûn kortikê erd çêdikirin, me dendik ê ku çênedibû me dendik didanîn, me ev kal çolê dikir û me heywan xwedî dikirin û mirîşk bûn û hêkê malê bûn û dermale bûn, goştê dermala bû maşallah kutilk çêdikirin, şamborek çêdikirin û xêr û xêrat zehf bûn û elhemdulillah ku gotî ne weke niha bû. Erê bi Xwedê ev şixul. Ka hinekî behsa îro bike ji me re. Civata we yî îro. Bi Xwedê civata. Çend li wê civatê hazir dibin yan jî ji xwe dayikeke me jî got got dema berê me behsa xesûyê xwe zilamê xwe yanî ji bo min behsa kesî nekin me behsa xwe dikin. Bes niha em behsa êş û azarê xwe cardî jev re dikin. Civatê we yî di vî gundî de yanî çi lê hatiye zêdekirin? Gelo ew tiştê berê cardî hûn zarokê xwe re dibêjin yan jî hûn dibêjin ew dema berê xwezî ew dem û ne îro. Em ji bo zarokê xwe îro em proja xwe em çawa çêkin di vî gundî de. Niha te gotî zehmet çêbûye. Weke gotî bi xwedê wil qasî kes nema kes bûne televîzyon û bûne va înternetê ha û nema weke civatê berê xweş in. Ji xwe îsal jî rehm zêde nehat. Rehm jî kêm bû û av jî daket û baxçeyê gund yanî we zor û zehmetî dîtin bi vê nakê re. Erê wellah me zehmetî dîtin lê elhemdulillah ku gotî me bi dest va bîrê hawanakê kirin û me û xweş bû. Hê jî têra xwe baxçe jî hene û dar jî hene. Elhemdulillah hê jî xweşî heye û ku gotî meqtû nemane û me bîr kolan û avê me çêbûn û û elhemdulillah. Gelek gelek spas. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji kîr dişiyênê kerem kir. Ez gelek silavê xwe ji dayikê şehîda re dişiyênim û ez ji ê serê çiyê re dişiyênim û ez ji vayê ku di çeberê şer de dişiyênin û înşallah Xwedê Teala qewetê bidê we û înşallah ku gotî Xwedê Teala keda we li erdê nehêlê û înşallah ku gotî Xwedê Teala dijmin bişkênê û înşallah em vê ji Rebbê xwe dixwazin û Xwedê Teala ya xêrê bike û em gelek silava dişiyênin. Dayikê şehîda re û ji malbatê şehîda re. Gelek spas yadê em jî kêfxweş bûn û em dibêjin tu her hebê û keda we di vî gundî de dayî jî timî înşeallah bibê ferehî û ronahî bê pêşiya we û em jî te gelek gelek spas dikin em dibêjin malî ava gelek sax bê gelek. Merheba. Ehlên. Çawa yî? Baş im. Karina bi te nas kir. A Necbîr. Ser çavê min ser serê min. Merheba. Ehlên. Çawa yî? Baş im. Em karina bi te nas kir. A Rojîn. Ser çavê min ser serê min. Necbîr. Tu şîrîn î, tu xweşik î. Û navê te jî Necbîr e, tu nayê ji bîr kirin jî. Em dixwazin hema em pirs kin, tu refê çenda yî, emrê te çiqas e kerem ke? Ez refê çaram e û emrê min neh sal in. Emr dinê bê înşallah. Te çê dibistana xwe yî gund? A. A. Îsal te bawername jî girt û tu serkeftî bûyî jî ekîde. Yanî tu jêhatî bûyî ne? Li gorî ez dizanim tu jêhatî yî. Em jî bawername te li te pîroz dikin. Yê te jî tu refê çenda yî? Ez jî ê çara me. Ha, te jî bawername girt û tu jî jêhatî yî. Her bijî, ez jî kêfxweş im. Di mêvanê biçûçik şêrîn û bûne mêvanê bernama me. Em jî kêfxweş bûn. Car dî mê êne cem Necbîr. Necbîr tê çi ji bo yî dayikê Rojava, ji bo yî zarokê Rojava? Te çi hezir kiriye? Tu îro ji me re bêjê kerem ke. Dest pê bikin. Ey reqîb her maye qewmê kurd zeman naşekê we danê topê zeman naşekê we danê topê zeman kes nebe kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jînde bê Jînde bê qetla nebê Alan Kurdan Jînde bê qetla kevê Ala Kurdan Em em xurt in Mangê sor û soreşê Ser dike xwîna diyan Me darejand Ser dike xwîna diyan Me darejand Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jînde bê Jînde bê qet nakevê Ala Kurdan Jînde bê qet nakevê Ala Kurdan. Em min xortin. Rengê sor û şoreşê ser dike xwîna diyan me darejand Ser dike xwîna diyan me darejand Kes nebe Kurdin mirin kes nebe Kurdin mirin Kurd jînde bê jînde bê qet nakevê ala Kurdan. Jîn debê qet nakevê ala Kurdan. Wey her bijî me hê mabû jî me jî got ji bo newestihin heme we jî tiştê li cem xwe got destê we sax bê. Ji xwe ev ey reqîb wexta hûn diçine dibistanê xwe hûn di vî gundî hatiye destpêkirin yanî ey reqîb beriya hûn derbasî dibistanê bibin. Ti berdevka refê yan jî ti şagirtî. Berdevka wey refê ji we re dibêje hûn hemî lê divegerên yan jî hûn hemî bi hevdû re cemaî dibêjin. Çawa dikin? Em hemû bi hevdû re. Hemû bi hevdû re. Rojên hûn jî hemû bi hevdû re. Hûn jî nefsa refekî de ne ne? Her bijî. Ji xwe ne ji bîr îro stran jî gelek hazir kirine. Tê çi stranê bi tena xwe bêje yan jî bi hevdû re bêjin. Straneke xweş ne ji bîr. Ji bona zarokê Rojava jî li me temaşe dikin kerem kin. Ez û Rojîn me bêjin. Bêjin. Em çûn gud mala kalo, mam û metîk û xalo. Em çûn gud mala kalo, mam û metîk û xalo. Bar bû kulûkiya, çû mêla berxûmiya. Bar bû kulûkiya, çû mêla berxûmiya. Pislîka li ber xwe pez, me berî daye Newroz. Pislîka li ber xwe pez, me berî daye Newroz. Agir kirî minî reş, alî kirî yek zebeş. Alî kirî minî reş, alî kirî yek zebeş. Xweska mala me li gund ba, li cihekî bilind ba. Xweska mala me li gund ba, li cihekî bilind ba. Dewer pêşiya me azad, gelekî xweş û dilşad. Wey her bijî, destê we sax bê, devê we sax bê. Yeke dîtirê jî ji xwe ez bêjim ya te bû. Va te û Rojîn bi hevdû re got. Te alî Rojîn pêre ya wê got. Rojîn jî wê bi te re ya te bêjê ez bêjim ya te jî gule ket hewşa me de. Kerem kir. Gula di hewşa me de navê te lê ye. Pelê wê yek bi yek e wek bêhna te ye. Carna ji min dixeyîde nizanim çi ye. Dizanîbe ew gul dilê min de ye. Dizanîbe ew gul dilê min de ye. Nava hewşa malê de giyay û feymûn. Bên li bîra xwe. Nava mala hewşa malê de geya û beybûn. Ya dîtirê nizanim hûn bêjin. Pelê wê yek bi yek e wek bêhna te ye. Va min got. Carna ji min dûr dikevê nizanim ji min dixeyîdê nizanim çima. Hûn ê bêjin wela Xilas. Stran ne wey dîne man. Wey destê we sax bê. Ez pirsa xwe yî dawiyê ji we bikim. Ev stranê ku we çêkirin û we gotin jî niha ey reqîb guleke di hewşa me de em çûn gund mala kalo. Hûn ji xwe tenê re dibêjin yan jî zarokê gund li we dibine kom yan jî hûn dixwazin komeke xwe di gund de çêkin. Em dixwazin komeke xwe di gund de çêkin. Yanî hûn hezirtiyê jê re dikin. Hûn çend kes in ji bo na komê heger hevalê me yî tev çand, çand û hunerê ekîde li me temaşe dikin ew jî di riya va stranê we re ekîde wê êne cem we. Hûn çend zarok di gund de hene ji bo yî hezirtiyê we yî komê? Duh. Hûn duh in maşallah komîteka Rojîn dengê te gelkî xweş e û dengê Necbîr jî gelkî xweş e. Ji xeynî va strana stranê we yî dî jî hene yanî hûn hezirtiyê xwe jê re dikin? Ez jî kêfxweş bû. Di şêrîn, di ciwan, her du jî eyn jî di refekî de ne û stranê xwe jî dibêjin. Ez jî kêfxweş bûm. Hûn bixwazin dawiyê de silavê xwe ji kîjane zarokê ku li me temaşe dikin, zarokê ku ne li gundewarê xwe hûn ji kî re silavê xwe rê dikin kerem bikin. Ez silavê xwe ji Rêber Apo re û ji hemû zarokê ku li me temaşe dikin. Gelek spas, zarok jî wê te bibînin, ew jî kêfxweş in bi silavê te yî ku ji wa re hatî diyarkirin, zarok jî wê silavê xwe ekîde ji te re rêkin. Gelek spas. Yê te jî Rojîn? Silavê xwe zarokê ku li me temaşe dikin. Zarokê gund re temaşe dikin. Zarokê ku naçine dibistanê xwe ê îro di gunda de aciz in, dixwazin strana bêjin. Tu ji bo wanakê çi dibêjî? Tu dibêjî medrese heta vebê ji bo wanakê tu çi dibêjî? Ji bo zaroka, helwesta te ji bo zaroka, tu çi dixwazî zarok di gundê xwe de çi bikin? Bêje. Li mû te temaşe dikin zaroka, kî din hemû te dibînin? Tu dixwazî zarok di gundê xwe de heta dibistan vebê çi bikin yanî heta dibistan vebê? Mane her wê karekî bikin. We got em dih kes in dixwazin strana bêjin ne? Tu dixwazî zarok çawa bin yanî? Ne tenê ji bo medreseyê di malê de jî di gund de jî zarok çawa bin. Temam temaşevanê hêja ji xwe ne ne ji bîr jî silavê xwe gihandin û Rojîn jî dibêje ez dixwazim zarok wexta ku ji refê xwe qut bûn li mala xwe hemî stranê di gundê xwe de bêne ser ziman strana bêjin lîstikê xwe vegerênin bi dayikê xwe re alîkar bin em jî dibêjina her du gêncê xwe Necbî Rojîn em jî serkeftinê ji we dixwazin em dixwazin Di refê xwe de em timî bi serkeftî bin û komeke xweşik, delal weke xwe şêrîn jî di gund de ava bikin. Em jî serkeftinê ji we dixwazin. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal, em îro bûbûne mêhvan li gundê Tilzîwan. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin, hem jî behsa dîroka gund kirin. Me jî tecrûbê xwe ji dayikê xwe girtin, ji xwe ûn jî bi me re hazir bûn. Em car dî spasiya we dikin ji bo wî beşdarbûna we. Em ên hal vê dî xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî car dî mê li pêşberî we bin yan jî mê bi hevdû re car dî derbasî cem dayikê xwe bin. Niha jî em dibêjin bi xatirê we heta heftiyeke dî û bimîn nava xêr û xweşiyê de.